Ev saetek li mêj kir. Xwedê qebûl bike înşallah jê re. Bismillahirrahmanirrahim. Belê, wala filan kesê, filan keso li mêja xwe dike, lê zehf sebê û fesadiyê dike. Ev gotin di nav millet de zehf meşhûr e. Axleb jî kî vêya dibêje, ê ku li mêj nakin, dema ku em ji wan re dibê çima hûn li mêj nakin? Dibê filan kesê ha pane li mêj dike û sebê dike. Ji bo ku wê eybiya xwe, wê nelmêjî, terkeselatî û bênmêjiya xwe veşêrê, qilifekî jê re bibînê, ê dibê ne filan kes li mêj dike û sebê jî dike. Weke te û niha. Ê vaya tu li mêj jî nakî û tu sebê jî dikî. Ê yê wê li mêj dikê û sebê dikê. Jalîkî be xêrek, jalîkî be gunehek. Ê te tu du guneha dikê. Hem tu li mêj jî nakî ev gunehek û tu sebê jî dikê eva tu seba wî dikê eva bû du guneh. Pî axlebê pîreka ana ne nuxmandîne va pîrekê ku xwe nanuxmêne em ji wan re dibê heyra tesettur ferz e xwe binuxmêne xweşikatiyê xwe veşêre bi va tayt û mayta rût û tazî dernekeve derve ê dibê pane filan kesê av çarşefa û heta êvara sebê dikê ê te ta rûtî jî û tu sebê dikê. Hem tu sebê dikê ev gunehek û ta rotî ev bû du guneh. Ê wê sebê dikê ev gunehek lê tesetturê tênê cih ev xêrek. Tamam ya baş li mêja xwe jî bikê, tesettura xwe jî bikê û sebê jî nekê. Lê ji bo ku wê rûtbûn û tazîbûna xwe, eybiya xwe veşêrin, divê pana a nuxmandîn û halo halo dikin. Ê vaya eynî ew xeta ku dikê te jî dikê. Axlebê van însana bi vî hawayî dixwazin Yanî wê eybiya xwe veşêrin û bikin ku qilifekî jê re were dîtin. Ma ne ji bo ku li mêj dike sebê dike, ku li mêj nekiribanê jî ji xwe wê sebê bike. Ne ji bo ku xwe dinuxumênê wê sebê dike. Xwe ne nuxumandibane jî seb dikir. Qey ev ê ku li mêj nakin ji binî sebê nakin. Belê. Ev ê ku xwe nanuxumênin qey ji binî sebê nakin. Na wala ji wayê dî bêtir sebê dikin. Êdî Allah Teala gotiye li mêja xwe jî bike û gotiye sebê jî neke. Yek xêr yek guneh.